ای فلک ای فلک کا او سراو برج و قوناخێ دمن کا ڕێز و بوستان و دار و کانی ئەو باخێ دمن چیچەک و نێرگس هەرشتن تەv ji bîna sorgulan surperî nayên semayê kanî kozaxê dimin qebqeb û dengên kewan nayên li ser lat û çiyan kûre kûre rengê bûman naleya zaxê dimin ser bi zêr û çox bi sur me dest li ber rû nalenal dê bi kê xweş bin di dil de ev key û daxê dimin bilbilê malik xerab her dem bi hewar û girî xweş li ser sorgul dinalîn bûne ortaxê dimin qumriyan sed rengeawaz wan ji derdê nêrgizan bûm li ser kox û xelat û qesr û çardaxê dimin dijminê zordest û zana tev welat girtin bi zor erdelan û şehrezûr û şax û kurdaxê dimin kurdêger nask û şikandin tîp û komên îngilîz ketine bin destên yaran bûne altaxê dimin dijminê millet di îro bûne rêber bo welat ên bi xapan em dixwarin bûne ocaxê dimin ma gelo kevneperest im na neraste ez benî lê dixwazim zû şiyar bin dost û hevçaxê dimin ez cegerxwîn im li ser vê paştemayîna welêt rengê efyon tên firotin rist û ev xaxê dimin